Evro bi amadebûna nînerê Wezîrê Kar û Karûbarên Komelatî di rêwresmekî de Mala Dan Emra li Dihokê hate vekirin. Mala Dan Emra dikevîte di nav Rêveberiya Çavdêriya Civakî de. Ev avahî ji layê kompaniyekê ve hatiye nîjenkirin û li dîv hindek merca dê Dan Emr hêne wergirtin. Bo afiretan divê dijiyê wan ji 55 salan kêmtir nebît û bo zalaman jî divê dijiyê wan ji 60 sala kêmtir nebît û çi kesek nebît bi xudan ket. Dê li vî cihî hêne akincîkirin û jiyê xwe yê mayî li vêrê borînin. Biçiyên min ji dimirin ya ewilî dua hesan xeyrî wan ez ne li mal bim. Eke hebin miribin jî ez nizanim. Welhasil ew ji min têgihiştî û bi herba Îranê şeş heft saleka em çûn herba Îranê jî van çiyayê me yê Sindiya. أنا أصلي مر... عشيرة مرقعي زاخو آه. كلهم مسافرين رايحين ما عندي كل أحد آه. أنا ضرير ما أخذوني عافوني راحوا. Hindek ji van dan emrat pek keftî ne û jiyana wan bi zehmet e. Lewma jî ev çende bûye eger ku kesûkarên wan amade nebin wan bi xwe dan ken. Hindek ji wan jî zarok nînin û berî niha wan bi xwe kar dikir û xwe bi rê ve dibir. Belê piştî ku pîratî bi ser de hatî û lawaz bûyn, êdî pêtivî çavdêriyê û harîkariyê bûn. Xelkê Duhokê xwe me û Duhokî me. Wala min kesê xwe yê hey bes bêje ne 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 lêzim in. Ne lê yanî kurmed ma dibîta çê çê mirov kurê mirovî ev rike ne ne înkara mirovî dikete. Heke wekî dê wala bi tinî me. Xwedê mirov me çend mirovê bes neyê tarîkariyê. Tamam şevekê biçima lik binvim tamam dê ki du belkî na ku du zêdetir nîne erê wala mamosta. Wala mirov zehf in ê bo navî zehf in erê wala. Bes neyê tarîkê. Bo xudan na na me kes nîye. Wala min birazayê tayên ew ê dî tayên hemî. Niha de dê deh dan emir li vî cihî hêne bi xudan kirin ku xelkê parêzgeha Duhokê ne û ji mala dan emrên Hevlêrê hatine veguhastin. Ew vî cihî bi mala xwe dizanin û ta radeyekî jî di aram û tena ne, ji ber ku mineta çi kesê li ser nîne. Gavê deh dan emrê me li Hevlêrê bû neve serê çend salan li Hevlêrê. Rast e yanî karekî gelek baş cemaetê Hevlêrê kirî çavê xwe daye vana. Bes me mal nebû. Bes evro em meselen em xelkê Duhokê ne, em kurê kurê va dayik û babayî ne lazim em çavê xwe bideyne va dan emra. Heke ez çavê xwe nedemê tu çavê xwe nedê ba kî dê çavê xwe detê. Vêca xelkê Duhokê meselen kompanya kar ferdî dibû me vê malê nîjen ketin û horîkariya me ketin em va dan emra ji Hevlêrê bînne Duhokê û em çavê xwe bideynê. Danana mala dan emra li Duhokê layekê başî heye. Belê amajeka xirab e jî bo têkçûna peywendiyên civakî û nemana dilovaniyê û edanekirina mafê daybavan. Taybet jî li bajarekê wekî Duhokê ku pêştir nimûna ciwaniyê û mirovayetiyê bû. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.